Bi navê Xwedê mezin û dilovan guhdarên rêzdar, silavên Xwedê li ser hingû bin, xweşhal û bextewerîn xelek Kurdî ji bernameyê Rehêl gehiştîne fowên rêzdar. Rêzdaran di vê xeleka evê carê şiya bernameyê Rehêl digel zorberêz Doktor Nezîr Seîd Sorçî, mamosta li Kolîja Perwerda a Kirê digel me de ye. Doktor dubare spas digel me da berhevî. Serkeftî bî inşallah. Guhdarên rêzdar li dirêje pêderê xelekên çûyî vê careş dê behsê cûrekê dîke ji xandinê keyn û dê her li xeleka çûyî ku dubare me behsa xeleka çûyî me behsê rûşenbîrî kî û rûşenbîr kî ye vê careş dê her li ser heman rêçke berdewam bîn bes li cûrekê dîtir. Vê carê kesanê rûşenbîr çi cûre xandin bixwînît anku cûrên xandinê Ev kesanê rûşenbîr çawa pel bijêrîtin? Çawa ew kesanê rûşenbîr dê bijîn jêrdestê wî diyar bîtin, qelemê wî dê diyar bîtin. Ew xandina ew dixwînîtin çi cûre xandinek e? Dê çawa min îstîfadey û mifay li vê xandinê bînîtin bo yekê ku ew bo nimûne salanên jiyanê temenê xwe de mifay li vê xandina xwe bibînîtin û Neweyek yan ku neviyekê li jêr destê xwe perwerde biketin. Doktor spas digel me daye berhevî. Me got cara çûyî me behsê rûşenbîr kiribî û kesanê rûşenbîr rûşenbîr kî ye. Vê care em dê behsê cûrên xandinê dikin. Bes kesê rûşenbîr Ya baş ew e ku çi cûr xandin pel bijêrî, çi cûre xandinek bixwînitin. Bo nimûne hindekî ji meselê xandinê yê babetên tenduristî bixwînitin, babetên îslamî bixwînitin, babetên mêjûyî bixwînitin. Yanî ev cûrên xandinê kesê roşenbîr çi bixwînitin baş e. Belê, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillah. Spasiyan got keyn, spasiya guhdar û bîner û Mitabeet yanî vî bernameyê dikin. Eger her vê dest pê bike me ve. Zanîn bû çi ye? Ez gel ji zanînê tu geleka giring e mirov merama wê bi xwe diyar kêxî diyar bêxîtin. Ez bijim mirov xwendin giştî bo hindê ye da jiyaneka bextewer jiyaneka xweş ya mirov tê de yê ser bilind bete serê. Ez hû berê xwe deme xwendin. Xwendin bi hindê ye da ez jiyaneka bextewer bibim vê jiyanê de, vê dinyayê de. Ev e xwendin bo kî vê bexteweriyê çêdiket? Bo hemû kesekî çêdiket lil ilim. Bo însanekî xwedan bawer û nebawer. Zanîn, xwendin, xweşiyê çêdiket bo jiyanê xirê. Me berê xwe dênê. Rêka jiyanê rûn diket. Dest xweş. Yanî vê gava rêka kê rûn bûye? Mirovatiyê hemû ye. Yê bawerî bi Xwedê heye û ney. Bawerî Xwedê hebît nebîtin. Zanîn di jiyanê xweş ket. Zanîn çi ye? Zanîn ronayî gulop mane berhemê zanînê û zanistê ye. Ê jiyana me rûn kir, xweş kir. Ev edewatê jiyana me pê xweş bin seyare ye. Ka çi tiştekê edewatê di xweşkirina jiyanê ne. Ev ez berhemê Vê zanînê ye, vê îlme ye. Ez vê dibêjim. Bêjim xwendin vê mer reqemiyek, xwendin bi hundê hatî ku jiyaneka pir bextewer bide me di vê dinyayê de. Heke em vî rengê berê xwe bideynê û vî şêwazê teamelê gel keyn û serederî gel xwendinê keyn, ez bêjim dê serederî me vehête guhurîn, dihête guhurîn. Ez xwe dibêjim bi hundê ye. Em telezzuzê bi erebî, telezzuz yanî tu tamê jiyanê bikey. Seke tamil jiyanê bike. Tu het jî. Nukey xwarinê dixwin. Ev av e, ez ê vexwim. Mana? Kay ku vexwit. Elhamdülillah. Mana? E av vexwar. Bizim qurma qumekê vexwitin. Yekî serî vexwit wana zan kê veçû. Telezzuz. Gelek yekîş yekîş nimeta ez bijim. Yekîş tê geştinê berzet vê jiyanê de. Tu tamil tiştê bikey. Tamil cilkê xwe bikey. Coniya xwe bikey. Êvî govê çend nezan in hindê de xweşiyê bi coniya xwe nabin. Nabin. Vexwendin vexwendin bi vê hindê ye. Hêşta. Însan îmandar, Xudan bawer, ferqa wî hindê de ye. Xudan bawer bêjîtin jiyana dinyayê bi tenê niye. Wê dê xweş ket bo min jiyana dinyayê. Bes yekser qiyametê jî dê xweş ket paşerojê. Ber hindê ev dua pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem min berî çend rojeke zanî. Gelek dilê min pê xweş bû. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem işte duayekê diketin. Biştê ya Rabbî Xwedê tu ni'metê min ê dinyayê mittesil ke bi ni'metê qiyametê ve. Ez gelek vê manayê min ew bûm. Yani sekê xwendin jiyana min dê xweş ket ez zanim. Heta mirinê. Bes baweriya min bi Xwedê dê wel min ketin jiyana min a piştîngî ji xweştir bîtin. Dê pêk ve girê det. Min xweşî bir dinyayê dê qiyametê ji xweşî bim. Xelet e bêjinê dinyayê dê nexweşî bin dê qiyametê xweşiyê bên. Nexêr. Dê li dinyayê Rabbena atîna fî dinya hesene û qiyametê ji hesene. Hesene her duk hesene ye. Bes hesena dinyayê ferq e digel hesena qiyametê. Fe ew cûrê ku mirov pê xweş ket jiyana xwe ez ê pisyarê li guhdarî kem. Ez dibêjim ka ez dibêjim ewelen tu te xwendin bû çi ye? Heta ez ji te çi bawar bixwînî? Vê te ew pirs cewab de te ve. Te bû çi ye? Te bi xweşiyê ye? Dê pirs cewaba te hê te guherîn. Te te çi bawar divê? Te bû çi divê xwendin? Nik te xwendin çi ye? Îca hingî dê hîn dê şên pisyarê bi deyne be. Bes bi giştî. Giştî eger bû nimûne kesekî roşenbîr vê çi çi rêçike bi xwe girîte ber bo yekê ku mesele bi kurdewariya xwe de em bêjîn serê wî rêkê bi çiçe derê. Dest xweş. Anî gêş nebîtin xwendinê de beref asarek an ku mesarekî xerab neçîtin. Dest pêkê vêt her yekî li me bi xwe biwarekî lê bigirît, texesusekê lê bigirît. Nesîheta min li qutabiya ye, taybet yê zankoyê. Ev ê daxwaziyê dike yanî wekî witî ew xeletiya min keftînê nekevnê. Ew xeletiya ez gel ez mesela canibê xwe bekalorîsê di wextê kefmê êng nekevnê. Bû. Daîmen xeletî jiyana mirovî çi bi mirovî çêdiket gelek meaniyet jiyana mirovî digorît. Heta mirov nekevît mirov wextê rad bîte vengî zanîten rabîneve yanî çi keftinîş yanî çi. Fe destpêka bekaloriyosê de. Vê tu bi xwe çi diyar key? Bi warê texessusa xwe diyar key. Hebeda Ve ilmiyen qaîda îbdaê çi ye? Kengî însan bîte mubdi. Heger ew bi warê texessusa te, ka te lê girtî ka çi bi ware, di gel meîşetê te, gel şûlê te yê bijînê tetewuî tu dike. Heke her sêk bûne yek texessus, ev e tu dê însanekê berhemdar bî. Yanî mesela texessusa te xwendina te ku li ser çi ye? Çi bi ware? Bû nimûne xwendina te bi tu beşê îngilîzî. Zimanî, tercumey. Jiyana te şiya meîşî, tu ketiye ser şûlekê, her ser tercumê. Evet te parê te texessusa te tercüme ye. Meîşetê te yê dinyayê her ser tercüme ye. Tu şûlekê tetewuî dikey. Tu kitêba tercüme dikey, te bo qenaeta hindek tiştê xizmeta miletê xwe bikey, et borê nivîsînê de. Tu wan kitêbayê tercüme dikey, mesela niyet îngilîzî ne tu yê dikey erebî, yê dikey kurdî. Bo nimûne. Ev sê ev sê bore gelek giring in. Dê di van sê bore de heke her sêk bûne yek, qaîda ilm zanistî we dibêjîtin, ev kese kesekê mubdi dibît yê berhemdar dibîtin. Texessusa te, digel meîşeta te, digel çiyê te, digel borê tu yanî xwebexşî. Borê xwebexşî ye. Çunke herî kelime di borekê xwebexşî ye. Belê eger ev her sêkê yek nebûn, bo nimûne ez xerîcê fîzyayê bim, Kesabeta min ez benna bim. Hûn şûla pîroz e, şûla pîroz e. Çend lêk dîrin? Fîzya benna. Yan tacir bîtin. Nake te yek. Û şûlê wî tetewî îlamî bîtin. Bûn. Hek bi rexekê. Hek bi rexekê. Zor zehmet ev kese yani wekî yê dî berhemdar bîtin. Fez destpêkê dibêjim bi xwe texassusekî lê bigire wê hizirê bike. Ev ê bekalorîusê taybet. Wê hizirê bike ku ew bibîte masdar eyşê te û her ew bibîte çiyê te, bibîte ew biwarê tu tê de xwebexşiyê bikey, xizmeta miletê xwe bikey, xizmeta fikra xwe bikey, dînê xwe bikey, aydolojiyeta xwe bikey. Ka çi aydolojiyet te heye? Ev bi giştî yanî geleka giring ev babetenek min ku kesek texessusê lê bigirî da biçîtin ser wî bixînîtin. Nûke dê him bêjim. Gelek ser vê hindê taxvin çend dib çend mirov wextê xwe bide te çi bor. Çi bor. A. Gelek ev re'ye min xwe pê diristir e ji hemû. Re'ya li xwe ra ciwantirê ku Ebdulkerîm Bekarî ji heta vê dibêjît ku mufekirekê maşallah zîr û zîrek e. Piştî 60 dib 40. 60 dib 40. 60 bu texassusê. A 60 li sadê bû texassusa te. 40 li sadê bû giştî. 60 yani 60 dib 40 yani şey. Bû nimûne. Wextê te yê zîrîn yê xwendinê rojana çend e? Heke 100 deqe bîtin. Yani teqrîben saetek û nîvek dikin. Heke 100 deqe bît. Vê tu 60 deqa bideye bi warê texassusa xwe. Ew borê te niyet e tê te mutexassis bî. Ilmî yanî çi dibêjin? Heta yek bîte xebîr di babetekê de, şaraza bît babetekê de, mutexesisekê hêl bîtê de, mihtacî 10,000 saeta ye. 10,000 saeta ji bîr nekin wê axiftina min. 10,000 saet pêwîst in heta tu bîye xebîr di babetekê de. Ev 10,000 saete vê teqsîm in tu dabeş key ser deh sala de. Ne 10,000 saet serêk. Ne, vê dabeş bin. 10,000 saeta tu li barekî bixînî, di şertanê gelgî keyram. Tu dibîye xebîr wî barey de. Bes tu 10,000 saetê fel bin, wekî me gotî her gavê biçe ser têlekê, gavê biçe ser mêwjiyê, gavê biçe ser fîzya, gavê biçe ser ilmekê dî. Ev kes kesekê yê bê ew dîvîtin heqen bê berhem bî. Ev rû vî serdemê serdemê texesusê ye. Ma min dibînin tibbê de bunu min texesusa çi bar de heye. Ne texesus çavî de tenê. Texesus çavîş texesusatê xwe teyên. Ev xasiyê reşkê ye. Ev xasiyê şebekê ye. Ev xasiyê spîlkê ye. Niza xas ev çi. Borê giştî yanî em bijîn. Dama jeb texesusê kir bes yanî kesanê rûşenbîr wekî dama jeb pêkirî 60 tib 40. Baş ew çila dike çawa pel bijêrîtin. Dest xweş. Wekî bû wî diyar bû نوکە زۆرە مهمە بوو من ڕؤیە دیار بیت دەستپێکێ یعنی ez zanim ez ê berev çi biwar çim bixwe armancekê dê danêtin ez ê armancê danim heta deh salê dî yani armancê mezin yani beîdet meda elmiyen bijnê yani dûr dûr berê xwe bidemê deh salê dî pênc salê dî kêmtir nebin min bo niyete vî barê de zûr şaraza bim Wekî min gotiye ku 10,000 saeta heker tu danê xîlalê deh sala da ev e 10,000 bû çend wan 60 sadê. Wekî te gotî 40 sadê deme biçe. Ew 40 sadê zûr ya giring e. Têgeşna min min xwe hindekê danayn têgeşna xwe. Bu kesekî îmandar bît xudan bawer bît ev e gelek ferin bo wî. Giştî. Yek rûşenbîriya îslamî. Em xudan îmanîn, bawerîn. Vê te me bi warê îslamî hebît. Lê hîna ker paşî mesela mecal hebîtin, dê tefsîl çîne serê şwêj îşaretê bideynê. Yani qesda me çi ye rûşenbîriya ayînî ya îslamî yani çi? Çi bi war zanîn? Qur'an hedîs ev tefasîlê dê deynê. Rûşenbîriya mêjûyî. Yani nik min dîf ya ewê têtin hinek cara. Ya ayînî têtin. Vê te rûşenbîriya ku mêjûyê hebît, mêjûyê te şaraza bît. Ew ji barekê yanî berfireh. Ev rû çend ya giring e bo min bo min vê diya rûşenbîriya tenduristî me hebîtin. Ev îşê belav dibin. Ez mînim yanî rastî ez gelek wan eciz dibim. Mutheqef bin wextê dibêjin çi bû koronayê niya. Yani wextê ku ez dibêjît nik min axir heddeş xilas bim ez beramberî wî. Tu kesekî rûşenbîrî tu dibêjî çi bû koronayê niye? Ev axiftineka mana ev însane hiç nik min were yani têgeşna min vî kesey yek li sedê rûşenbîrî nik niye. Bila eskê çi şahade hebîtin. Meqûle tu bêjî çi bû niye? Bêje bêje min amere ye filan e çi dibêjî bêje. Bes çi bû niye? We niye kes lêk venagirît. Çi bû niye? Wekî yek bêje çi bû niye? Tu yê dibînî dinya çi lê hat hate guherîn. Meqûle wekî erebî dibêjin eger vê gavê roj derdikevît mihtacên de tu bêjî delîlekî min bîne ka ev roj e. Koronayê delîl dibîn ka çi bû niye? Delîl pê nebên. Rûşenbîriya qanûnî yasayî çend fere? Wallahi eger bes xelekekî ser hindê bêjîn. Ku mirovî dê çend derbas ket arîşa rûşenbîriya yasayî. Hin mişkîle çêdibin ew dibe teve hemû carê ew derd ser dikevît ev ê li yasayê şarazatir. Rûşenbîriya edebî ya luxewî çend ya giring e? Ya ziman na ya zimanî. Îca tu hindî kî zimana pitir zanî te Men arife hedîsa pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem yê lughetê qewmekî bizanît emîne mekrahum. Yala tu erebî bizanî tu zanî kes neşit hîlel te biket gelek tiştar û dê seqafetekî bo te wergirît. Ev me divêt me nevêtin zimanê îngilîzî zimanê zanistiyê cîhanî ye. No hetil sedê pitir no til sedê pitir biştî ebhathêt ilmî bi zimanê îngilîzî ne. Rûşenbîriya însanî ya giştî ya mirovatiyê tu bizanî yanî canibê derûnî zûrê fere em Tu rûşenbîr wîn tê de. Derûnî. Mişkîlê me zanî ser çi ne? Em hin mişkîla çîn vê gavê. Hin pisyar mirovî tên, xwedî hin arîşa çimet nav da. Hemû mişkîlêt me derûnî ne. Welîl ilm ev ê ji dan dibêjim. Mişkîlêt siyasiyêt Kurdistanê zûr zûr borê derûniyê dest pê kirîn. Gelek bijînê borê iqtisadî ye. Biwarê yaborî cuz'ek e lê. Bes herin ve kolne ve ev biwarê derûnî ye. Biwarê derûnî, xwe ferzkirin yanî. Ev ê behsê min diket. Evî hovête min. Evî çunkî kerib min vedibît. Evî eve nevêtin. Wallah ev axiftinê siyasiyet bariz e ha. Yani siyaset bariz dibêjin yekî ji meşakilê reîsî ser heldet Kurdistanê çunkî babetê nefsiyatan e. Ê borê reşomî, ê borê zanistî û gelek borê bes evenek min serekî ne. Baş. Doktor zor cara dibîn bo nimûne kesek gelek dixwînîtin. Yani rojana xwe da zor giringî bi xwendinê detin. Bes dibînin wextê ez nayê xwendina xwe da keseke meselê mişewih bî yanî têk çû yan hindek kes bo nimûne babetê îlhadê û evê çendê yanî bawerî bi gelek tişta namînîtin. Egerê vê xwendinê çi ne doktor? Xwendin wekî xwarinê ye. Elema wesf dikim ji xwendin wekî xwarinê ye. Çend cûrê xwarinayê heyîn. Fêq yekê hey mesela fêqî heka tu neşoy yê pîs bîtin yê dermandayî bî tu dê pê tesemum bî. Vê tu xwarinê lê bigirî. Lê bigirî. Û bi zanî kî xwarin kêrte têt. Kêr mirovî têtin. Eva muhîm evî babetê mirov zanîtin. Mana rewşenbîrî ha eve ye. Vê tu wê kitêbê bixînî, wî tiştê bixînî, tu bizanî bû te yê baş, kêr te têt û dîf mistewayê eqlê te bîtin. Têgeştina te bît, rewşenbîriya te bîtin. Wextê kesek çît borekî lê digirît, borekî rewşenbîrî ji astê xwe beriztir, Astê xwe berztir, tişî çi dibîtin? Ê tişî arîşa dibîtin. Mirov xwe kêm nebînît, yanî nebiştê wala kêm ez îla divê kitêbê xînim. Ez zû car dibêjim hekel borekî mirovê şaraza nebîtin. Vê tu ne çi wî borey de. Dibîte ew êrîşa çê dibin. Ez çi tiştê zanistî nizanim meselen. Ê borê tibbê nizanim. Meqûl e bişme di nav de. Û îcar çim kitêba serbexwe îcar tu tişî çi bim? Tişî gelek tişta bim. Ê di borê eqîdê ji de eynen yanî. Ê di borê eqîdê de, borê fikirê de, ê di borê hizrê ji de yanî. Vê tu bizanî di çi xînî. Em jî hê lê bigirî. Baş e doktor bibûre yanî zor cara dibînîn kesek kêmeke xwandî yanî çend kitabekê di kêmê dixwandî destnîşan kirî. Yanî rexneyê digirîtin bo nimûne El sehabiya, el îslamê, el evê çendê. Eger çi neve xelet vexwendina wî ye. Ê ew e tenê xelet vexwendina wî niye. Reqemiyek çunkî kêmê xwendî. Qaîdeka heye biştê axaftina kayîkê selefe salih het biştê wextê însanek ji te nav ilmî de biştê ilim sê bosta. El ilmu thelathetu ecbar. Şibrê ewlî bosta ewlî wextê ji te tê de dibiştê Wextê çû toza dest pê ke ha wekê em kurdariya xwe dibîjin elîbêtik xwendin yê xwendin yani pê sê çar kitêbek xwendin mutalae kir dî mexrûr bît. Dibêj te alem kur alem xwe re cahil e. Çi nizanin. Eqlê lojîk û nizam eqlê filan û di bi ser mustelahatan û zanim ewan dê ser ser xelkî wekî gotî ew ketin ê ba xwe dibînî pîçeka xwendî nikî were alem xwe re cahil e. Nikî were xir cahil in. Ev tenê alem e. Ev ê taze çûye di nav de. Bes hege hîşta çû gelek xwend. Bes dirist jî xwend. Biştê zanî zê çi bêjît. Dî hiştê xwedê ez zanim ez tiştekî zanim bes alem jî tiştekî zanîtin. Ê her du alem jî te rêza xwe. Bes hege gelek çû xwarê. İllah dî gete vê qenaetê. Dî biştê ez ê cahilim. Ji ez dirist neyêş me heqa xwendine. Heta tu dibîjî ez ê cahilim nav sanayî ye. Te kî dîtiye tu bîjî ez bêj te xwe bêj te ez ê cahilim. Yan tu pirsiyarekê pê bikey nezanî bêj te bi Xwedê qusîrê ev bike ez nizanim vê. Ev axiftin wextê ku dibêjît xilas qîma ilmî ye bizane. Bes axiftineka ne ya temelluqê bît. Axiftineka zanistî û waqi'en we bêjîtin. Baş. Ez bêjim ev ê we dikin muxtaseren ew li nexwendiye du eger xwendibî jî xelet dixînin. Baş e doktor. Bele. Doktor em bine ser hinde yani çend ya giring e em wê xwendinê pel bijêrîn ya komalgehê me pêtivî. Yani zor cara komalgeh pêtivî cûrekê xwendinê ye, cûrekê zanînê ye. Em beref rêrewekê dîke çîn û em tên hizrê xwe ser vê komalgehê sepînîn, komalgeh wel nagirîtin û em beref aqarekê dîke veçin. Yekê ji xeletiyê mezin ev ye, li hindî çêdibîtin. Wextê em tên yani Xwendinê xeyrî xwe te nazir dikene ser xwe. Mana xwendin çi ye? Kitêb çi ye? Nivîsînek e. Têgehiştina kesekî ye. Ew kes. Vê dibexînin ka ew çi serdem nivîsiye. Bû terîxa şexsî geleka fere. Yani ilmiyen wextê tu kitêbekê tînî vê tu terîx wefata şexsekî ya muellifê bînî, danerê kitêbê bînî. Çikî serdem nûke vê gavê ez babetekî roşenbîriya komelatî binivîsim. Vê serdemê nûke wextê koronayê. Ez di gelek mutehafız nivîsim. Di xwe yanî ew kem di gelek mutehafız nivîsim. Behsê seredana vê gelek neşne seredana. Heger ev kitêba min piştî 10 salê dî yek vexînîtin. Hek dibêjte ev çi ye? Ev gelek yanî dijî babetê komelatî biye. Ê baba serdemê koronayê biye wextê min nivîsî. Wekî mesela de fetwet ulema û A fetwet ulema, ulema, ulema mesela imam eimmet mezin. Fetwayê ton tat negorîn şexs gel şexsî û cî gel cî tat negorîn. İmam Şafii meşhur e. Qewlê cedîd û qedîmê hey. Qewlê cedîd û qedîm yanî çi? Yani Iraqê çar Misrê fetwayê hatiye guhorîn. Cî tesîr li mirovî diketin. Ya arîşa mezin ya vane evet vî şêwazê tîşî vê musîbetê dibin. Mexrûr bin bi ilmê xwe çunkî ilmê wan zanîna wan ya wan e bi tenê. Ev noqtê gelek îhtîmam bideynê. Roşenbîrê dirist, têgeştiyê dirist ew e wextê em bijînê telaqihê diketin. Îhtîkakê digel xeyrê xwe diketin. Nuke me çi hey? Nuke ez kitêbekê xwînim bû nimûne ez kitêb vê kitêbê mutalaê kem. Heke xwendina min bes biye kitêba xwendineka seqedê derçît. Heger ez vê xwendinê erz nekem gel yekê dî. Hizir. Hizir hizirê çi lê dikem? Wextê em wekî gotî gengeşî gelê ku dû dikeyn. Zûr tişt ez xeletê tê geştîm tu dê bû min rast rast keve. Tiştek tu yani xeletê bû te bû te mesela çêbûy ez ê bû te dirist keve ve. Elmî hûye. Wextê bîte tebadil zûr hîne kesa evêt efkarêt xerîb bêjin ew in. Yê fikira bû çêbûy erz nekiriye ser kesekê şareza yê hîna ser Facebookê erz kirî yan ser borê giştî yanî wekî gotî sosyal medya meftûhe de erz ketin gelo cara yekî min ez gelekî yekî şareza axiftim. Yani efkarê conê hey tiştê conê hey tiştî tiştekî gelekî xeleleka fikreka geleka xelet bû. Êm gotî aya te fikret gelkî minaqeşe kiriye xelek mexrûr bît. Êm gotî te hîna xalê li Facebookê 100 kes icab bû te lê da. Bes tu zanî her 100 kes tiştekî li van usulê di vê qeziyê nizanin. Xelk kengî zanîtin yani bid'a kelimet bid'a yani çi bu numune. Xelk kengî zanîtin ev tiştekê mêjûyî ko dirist e an dirist niye. Ê were du biçîne nav naveroka babetî de. Heke kesekî şareza bît şêm sanayî dibêjte te te ev yasa yasa di vî babetê de vî ilmê de Baş. te şikand. Doktor pisyareka giring vêre dihête kirin rastî yanî zor cara ev kesê dixwînin zêdetir rexnê li îslamê dikirin. Me nedît yanî kesekî kêm e rexnê li bo nimûne dewletên ecnebî yê bo nimûne yê xeyrî ladîn heta mesele mesîhiyetê biden dînê dîke biden zêdetir ev yanî bijin zarba we bo îslamê têtin zarba we bo nimûne bo xelîfên pêxemberî silav ser bin yanî eva çendê têtin yanî boçî Wekî em kurdewarî dibêjîn ew kes li xwe dibînîtin, li xwe ratêtin yanî hêşta çi nexwandiye bes rexnê li îslamê digirîtin. Du kesê teyên, du cûrê teyên ev rexne digirin. Yê heyî yanî şaraza ye bi zanîn rexnê digirîtin ya xwendî gelek yanî xwendî rexnê hindek tişt ya digirîtin yanî nav mêjûa îslamê de bi hindê digirîtin rexnê Do bi ser heqîqetekê helbîtin, bi zanîtin. Heger babet bi wî ron bû, îtîrafê diket, koy xeletan, îtîrafê ket biştê. Yani ra'ya min ihtimala dirist bîtin. Yani dîf heqîqetê digerît. Rexnawiya meqbûl e. Hemû kesek vê dwergirît. Û eslen İslam me perwerde dike ser rexnê. Yani perwerde diketin. Were mecalî bidete te bîşte te bêje pisyarê bike heq tê hebîjî heger xwedê yek tenê neba du xwedê bana. Tu çi lê hêtin? Lew kana fîhîma alîhetun îllallah. Heta di babetê pêxemberî de sallallahu aleyhi aya pêxember pêxemberî xwedê yan ne? Ku dî were fikra xwe tê de bikin. Yani ku werin fikra xwe tê de bikin. Hel min sahibikum min cinne. Başa doktor em vêre behsê yanî cûrê dîke rexnê ya unsurî. A îca ewa a eva duê bara pitir em ê em bînîn sebebê wan xwe helkêşan e. Ev tu dib çi meşhûr bî xelk behsê te biket xwe bîn te derê. Ê tu bo vî tiştê ni xelkî muqeddes meşhûr bî. Ê hovê te îslamê. İslam çünkü tiştekî belave û xelk xir bi silmana û iltîzamê îslamê diket îca dê havêjte îslamê. Û havêtineka yanî ya cahile ne ji havêjtê. Ê daîmen cahil tatibin. Ev xwe tî hez ke bînte derê meşhûr ket. Qaideka erebî xalif te'ref Muxalefî digel xelkî xirê bike, xirdê te nasin. Divêt meşhûr bît, ser Facebookê laykê twî zûr bin, tiştê twî zûr bin. Hewa bawer bike zûr car bijmê zûr zûr kar tê te kirin fî sebîlî bes layk laykê twî zûr bin. Yani hindek kes dindek şikla hîn nexwarê ecîb û xerîb ev şikle têne girtin. Meqûl e were yek mir bît. Kirêt bi serûber ser û çavê twî yani Wextê mir ser sekeratê gelekî bê serûber e. Xestê cilkê tu diryayî xerê bê serûber. Were tu şiklî bînî xwarê. Bijiyê mirî bû bû yanî bû vî şiklê diyan. Bes di rojane şanga deh car berê xwe dike çend layik bo hatin. Meqûl e yanî mirov bikete vî aste yanî. Têgeştin e. Fe ez bibînim evê diken bo hinde de sîngê xwe bîne derê. Û xeyrê xwe razî kin. Bes heger babetê û cahilaş bêşik. Cahil heke elîf û lamaş pê venekin erebiyê. Elîf û lamê têne geştinê. Cahil kul mena kelîme el cahil e. Doktor wextê me gelek nema bes em dê ser hindê axivîn yani ew kesên me behsa roşenbîrî kirî ku yani çi cure bi xwe babet û bar hilbijêrîtin. Bes hindek kesê dîke hey meselê destpêka xwendina xwe de ya baş e ew çi bi xwe hilbijêrîtin. Yani hizir çi da biketin. Bo nimûne zor cara kurdewarî de û waqi'ê me de ew texessusa min hilbijartî lewaneye wextê ez kolîjê xilas bikim gel şûlê min neguncît, gel karê min neguncît. Vêre de ez çi bikim? Hîç îşkal niye. Zor kesê serkeftî texessusa wan tiştek e, karê wan ê jiyanê tiştekî dîke ye. Mirov neke tarîş e. Bes ez bijmê heger şêt mirov esl eve ye da îbdaeka îbda bînîtin. Ewî bi warê hilbijêt, ew bi warê Meîşeta wî ser bîtin û texessusa xwe ji detê. Ber hindê em îhtîmamê nedeyne babetê ka dereca min çi ye îlo bişme ê tu wî biwarey da. Lil'ilm. Ma ne mişkîla me eve ye. Dereca te tib be dîçe tib îhtîmala tib nevêtîş. Ê tişekî dî biwarekî dî şareza ye. Bi hukmê urfê am divê tu biçe vê tu biçe kêrê vê tu biçe tibê. Ez bêjim ser çi dimînîtin ev biware ku mirov çi biwar lê bigirîtin, ser çi biwar da çi bixînîtin. Ewil tişt vêt mirov şiyanê dixwe bizanîtin. Te çi şiyane ne? Nûke min şiyanê zimanî nîne. Mesela zimanê îngilîzî min nîne. Meqûl e çima di barekî de xizmetê bikim pêwîstî bi zimanê îngilîzî bît. Nexêr. Aya ez kesekê em bêjînê yê hefzê de zeîf im. Min hefza min a zeîf e. Ê vêt ev neşe di babetê mîjûyê de û edebê de. Hefza wî zeîf e. Însanê hefza wî zeîf babetê komelatî û mêjûyî vî neşte di barê edebî de. Eqil divêt, yanî hefiz divêt. Îro ka tu çi borî şarezayî, çi bor te şiyanê dixwene ev e. Du, komelgeh vê gavê pêwîstî çi ye? Eva geleka fere. Komelgehê me pêwîstî çi bor e? Têgeştina min pêwîstî borê derûnî gelek heye vê gavê. Canibê ilmin nefis. Mühendis vê gavê diyala xerîcî tendesê çi dike? Medenî û mîmarî û nizanim. Çi kar hatibûn? Xerît rawestayne ne? Ê fe me'na ê vê mirov eqlê xwe bi kar bînî. Komelgeh muhtacî çi ye? Komelgeh muhtacî çi ye? Vê tu wî barê lê bigirî. Baş. İnşallah eger xeleka ku bêt bêjîn lek tiştê tafsîl. Zor spas doktor diyar axtê me bi du maykat spas ya te dikin zor berez spas bo zor berez doktor Nezîr Seîd Sorçî ku vê carêş digel me da bî ser xeleka evê carê ya bernamê rehêl. Doktor inşallah xelek û dîge ji dê me mînîtin digel babetekê dîke xwendina piles ku diyar e digel vi waqi'ê ya gireng e yanî Kesê xwendevan xwe vê cûrê xwendinê biketin. Spasiya te dikin. Guhdar Rêzdar spas bo guhdariya we ta xelekeka dî li ser babetekî dîke bigehîne fêk bi xatiran got.